Werim kutilka bi riya qamişlokî çêkin. Ev dankê me ya, ev jî hûrkê me kutilka û ev tişta hanekê mekînê me bi kar tênê. Hevîr dikê. Hîn em ê vî hûrkî jî stirhin. Em ê rajine wisa gilokekê. Halo. Destê xwe şil kin. Av li vê derê em destê xwe şil dikin. Wisa êm em kutilkê xwe bi vî rengî çêdikin. Ka hûn ji me bêjin bê hûn jî kutilkê xwe çawa çêdikin. Kutilk xweş in? Ev kutilka min e û vane êdî jî. Ey ev çi ye? Ey ev kî ye? Ey ev keçika xweşikî kurd ya ku zanê xwarinê kurdî û kutilk û şamboreka ji war çêke kî ye lê lê. Û noşî can bê ji min were. Kutilkê xwe wisa dikelînin jî. Ev hevîrê me yê ku zêde dimînê navekê li va kutilka jî dikin. Win çi navî li va kutilka dikin. Wilo kutilkê xwe dibirêjin jî. Kutilkê me yê biraştî û kutilkê me yê kelandî. Yê bêhtir ji we hez dikim kutilkê biraştî ne. Ez jina mala ma. Noşî can bê ji min û we re like û komentê xwe çêkin û bi xatirê we kutilk no.